Ya da Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û hevalê me û kadirê me. Miletê hêja hûn tev xêr hatin. Tişta dibînim îro wefadariya herî mezin ev e li vê erdê. Bi navê encûmenê û bi navê partî em bê hûn ser serê me û ser çavê me hatin tev de çi kesê li vê de hazir bûyî. Encûmen, rêxistinê sivîl, ehzabê siyasî çi kesê ji dervê encûmena vê de hazir bûyî. Em bê hûn xêr hatin. Erê saetekî dilxemgînî ye, rojekî dilxemgînî ye, kadirekî herî mezin di nav me de îro bar kir. Lê em bêjin madem ev miletê ha li wefadar li vê de hazir bûye, cihê vî kadirê ha, cihê vî lehingê ku çî ber dilovaniya Xwedê vala namênê dagirtiye bi hazirkirina camêrê îro li vê de hazir bûye. Xêrhatina şêxê xwe dikin, meşayixê me deverê, xêrhatina wecihayê xwe dikin, maqûlê xwe dikin, çi yekê li vê de hazir bûye û kes neyê me navê wan neanî jî em bê hûn ser sera û ser çava hatin. Bavê Beşîr ji me re gelek bû. Bavê Beşîr hevalê Fewaz gelek tişt gotin lê tiştê ku bavê Beşîr ji me re dikir û xedematê ji me re qedimandin nayê gotin. Em îro behsa van nakin ji ber hatina we ev nama ku îro dê xuyakirin bavê Beşîr kedek kiriye. Çi di aliyê netewî Kurdî de û çi di aliyê ku di nav miletê xwe de bê ferq û cuda. Ya me em bê ferq û cuda wê li cem me nebê em Kurd yek in, yek dest in, em birayê hevdû ne. Nama me wek partî, wek encûmen, nama Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye biratiya, yekrêziya. Pêk ve jiyana yanî em hevdû re çilo me bijîn. Birayên hêja dema em vî camêrî dimeyzênin, hevalê xwe dimeyzênin, em tênin bîra xwe di vê saetê de ku em Kurd yek in. Çima di rehetiyê de jî em ne yek bin? Çiya ku me ji hevdû bela dike? Çiya nakokiyê ku dike navê name de? Me sedê cara gotiye û bi hezarê cara gotiye wek partî wek encûmen destê me ji biratiya Kurdî re dirêj e.